ده سالان ده tam 695 zarok dikar de mirine. Em jê re dibêjin cinayetên kar. Li her devera, li her welatê ku hûn bibînin zarok tê de dixebitin, ew welat, welatekî şûnvamayî ye, welatekî perîşan e, demokrasî lê tune ye, mafê însanan, mafê zaroka lê tune ye. Di vê dünyayê de her însanê 18 salî biçûktir tenê wezîfeyekî wan heye. Biçin mektebê, biçin dibistanê bixwînin. پێش بخن ji ber ku tam salên zanînê salên fêrbûnê beriya 18 salî ye. Tu çi fêrbûyî fêrbûyî piştre êdî dereng e. Pir tişt hene vê dunyayê de mirov fêr bibe. Ji dîroka xwe dest pê dikî yani ji rabordiya xwe tiştê bûye eger tu fêr nebî nexî tecrübe daneyînî pêşiya xwe pêşiya roja te tarî ye. Ji bo ku tu bikaribî pêşiya xwe ronî bikî pêşiya xwe bibînî divê tu paşiya xwe pêşî bixwînî. Hefizaya mirovahiyê divê tu lêkolîn bikî. Em jê re dibêjin dîrok. Divê tu dîroka xwe zanibî, dîroka mirovahiyê zanibî, dîroka medeniyeta zanibî. Divê tu coğrafya vê dunya hemî nas li ku derê çi dewlemendî heye, çi yani zanîna mirovahiyê tişta ku heta naçêbiye divê tu pêşî fêr bibî, em jî jê re dibistan lazim. Zarok ciyê wî ne înşaat e, zarok ciyê wî ne fabrîqe ye, ne cî xizmetê ye, ne sektora otel û restoranta ye. Zarok ciyê wî dibistan e.